rovî û kekê wî qelender axa. Çi hebû, çi tu nebû, ji xweda pêvetir tu kes tu nebû. Di nav daristanekê de çend heywanan bi hevra jiyana xwe di domandin. Van heywanan yek jê hirç bû, yek gur bû, yek keftar bû, yek rovî bû, û yek jî kîvroşik bû. Lê belê teva li rovî neheqî dikirin û pê henekê xwe dikirin. Heta kîroşik jî bi tevî wêrekiya xwe li rovî tehde dikir. Rovî jî daîm ji wan re wiha digot: Ez ê rojekî bangî kekê xwe yê qelender axa bikim, ew ê heyfa min ji we bigre ha. Rojekê dîsa teveka li rovî neheqî dikirin û pê henekê xwe dikirin. Rovî jî piştî vêya hêz bû û wiha got: Ez ji ba we diçim, ez ê herim cem kekê xwe yê qelender axa. Rovî hevalên xwe li wir hişt û terk kir çû. Piştî çûyîna rovî, hevalên wî li hev civiyan û wiha gotin: Weleh, me kekê rovî ji xwe xeyidand. Eceba ev kekê wî qelender axa kî ye? Gelo cinawirekî çawa ye? Em ditirsin rojekê zirareke mezin bide me. Lazim e em vê pirsgirêkê çareser bikin. Hirçê li hevalên xwe nêrî û wiha got: Werin em ziyafetekî mezin hazir bikin û bangî rovî û qelender axa bikin. Em ê hem qelender axa nas bikin û hem jî lêborîna xwe ji wan bixwazin. Fikra hirçê teva qebûl kirin. Rabûn ziyafeteke mezin hazir kirin û kîvroşik şandin pê rovî û qelender axa. Kîvroşik çû şikefta rovî dît û li devê şikeftê rovî dawetî xwarinê kir. Di vê demê de tu nabê qelender axa di hundirê şikeftê qîrewî rawî ye. Kîroşik tirsiya û wiha fikirî: A baş, ew e ku ez vê herêmê terk bikim, bira çavê qelender axa qet bi min nekeve. Min pir neheqî jî li kekê rovî kiribû. Hebe tu nebe ew ê heyfa xwe ji min bigre. Kîvroşik wiha fikirî û ji wê herêmê dûr ket. Îja hirç, gur û keftar jî piştî ziyafet hazir kirin û li erdê raxistin wiha gotin: Werin em xwe veşêrin, lewra em dijminê xwe nas nakin. Dijminê me şêr e, pilinng e, em nizanin. Kabila rovî û qelender axa werin ser ziyafetê, xwarinê bixwin û piçekî rehet bibin, em ê paşî lêbûrîna xwe jî ji wan bixwazin. Piştî ku qirara xwe dan, hir çû serê darê, gur çû nava genim, keftar jî ket qulikekê. Bi vî awayî teva xwe veşartin. Qederekî şûnda rovî û qelender axa hatin ser ziyafetê. Ti kes li wê derê nedîtin. Li dora xwe nêrîn û paşî dest bi xwarinê kirin. Qelender axa li der û dora xwe nihîrt, dît ku çotek cav di qulê de dilepite. Çawa ku dît, goqey mişke û ziyafet ji bîr kir. Êrişî qulikê kir û bi çermê keftar girt. Çawa ferq kir ku eviya mişk nîne keftar e, bi lez û bez kişiya serê darê. Hirça li serê darê jî çawa ku dît qelender axa qîja qîja wî ye û bi darê ve heldikşê, tirs ket dilê wî û xweşdarî avêt xwarê. Çavê qelender axa çawa li hirçê ket, ziravê wî qetiya û ber bi genim de reviya. Gurê dît, gurê ku di nav genim de ye çawa ku dît qelender axa ber bi wî ve tê, wî jî dest bi revê kir û reviya. Hirç, keftar, gur û kîvroşik tev raviyan çûn li newalekî gihîştin hevdû. Piştî ku hinekî bêhna xwe dan, kîroşkê wiha got: Wexta ku ez çûm min rovî dawet kir, min qelender axa nedît. Lê di şikeftê de qêrînek wisa kir, hundir û ziravê min qetiya. Ji ber wê jî ez qet nehatim ser xwarinê. Keftar jî wiha got: Erê bira ku, baş e ku te ew nedît. Zalim ê zalim, çawa ku ez di qulikê de dîtim, êrişî min kir û bi laşê min girt. Ji dawiya qulê min virvirî derve kir. Hirçî wiha got: Erê birano, kawe çi dît? Zalim ê zalim, bi qîjîn, bi şiklekî lez û bez derket diyarê darê û bi çeplê min girt û ez ji darê avêtim xwarê. Ez hîn li hewa bûm, weslê canê min tev ji hev qetiya. Gur jî wiha got: Erê birano, êwe baş bû. Zalimo bi hêrsek werê êrişî min kir.
حتى از جناف گنم درکتم لسر سری من رپینا چویان بو گوتن همه چاوا بکنیجا همه چاوا وگر ناف دارستانه هرچه جوان را وها گوت حیرا برا اف دارستان جرووی و ککیوی قلندر آغارا به امه وی حرم ترک بکن و جخورا وارکی نو ببینن اره هوالنو وککو وجی تخمین کربه قلندر آغا پسیک بو